Sihê vê mehê meha pêncan yanî li Rojavayê Kurdistanê hilbijartin çêdibin lê partiyên di nava rêveberiya xweser de beşdarî wan hilbijartinan dibin. Partiyên li derveyê rêveberiyê beşdar nabin bi taybetî partiyên di nava ENKSê de, Encûmena Kurdî de dibêje em beşdar nabin. Ji xwe ENKSê û partiyên di nava ENKSê de jî îtîrafê bi rêveberiya xweser û saziyên wê nakin. Ji Qamîşlo mîvanê min heye Salih Geddo ye, sekreterê Partiya Çep a Kurd li Sûriyê. Kek Salih bi xêr hatî, îda te, cejna te pîroz be. Cejna te pîroz be kak Diloxwîn. Gelek spas. Sax bî. Niha Aliyên sereke jî hene li Rojavayê Kurdistanê ji xeynî we û partiyên nava Rêveberiya Xweser de ew beşdarî hilbijartinên şaredariyan nabin. Her çiqas beşdar nebin jî hûn ê hilbijartinan çêbikin? Bi rastî yanî em ê hemû hewldanê bikin ku hemû alî Tev li biraderê me yê Enkesê jî tev li va hilbijartina bibin. Em hêvîdar in ev hilbijartin hilbijartinin azad bin û demokrasî bin û yanî nuhbûnê bi xwe re bînin, guhertinê bi xwe re bînin di dema pêş de. Heta niha yanî li cem me jî wek partiyê di hundirê Rêveberiya Xweser de ti biryar nehatiye stendin, bi rengekî fermî ev mesele li cem me nehatiye munaqeşekirin. Lê bêguman yanî em ê hewldanê bikin ku hemû alî li Rojavayê Kurdistan û li Bakurê Rojhilatê Sûrî peşdar bin di va hilbijartina de. We daxwaz ji wan kiriye ku beşdar bibin. Meselen We daxwaz ji Encûmena Kurdî kiriye ku beşdarî van hilbijartinên şaredariyan bibe? Yanî bêguman em ê vêna em ê ji wa bixwazin. Belê wek ku mişter got yanî em hêvîdar in ge yanî erdîk jî çêbibe, ewek çêbibe, bingehek çêbibe alîkar bo piştdarbûna wa di va hilbijartina de û piştdarbûna hemû xelkê li Rojavayê Kurdistan. Yanî xeyrî partiya, xeyrî partiyê ENKSê, ji bilî partiyê ENKSê û ji bilî partiyê rêveberiyê gelek fealiyatê di hene ê mujtema û gelek pêkhatî hene yanî em hêvîdar in ku ev alî hemû pêşdar bin tê de û em karibin bi ruhê şeraketê, bi ruhê biratî em karibin va hilbijartina bi dawî bikin. Okey. Tenê aliyên siyasî beşdarî van hilbijartina dibin yan jî kesên serbixwe, kesayetên serbixwe hene? Weke berbijêr, weke kandîd. Mesela serneketiye lê ev hilbijartin ji hemû kesî re ne, ji ê serbixwe re û ji partiya re û ji ewa re. Heta niha yanî heyvek û 20 romanê ji hilbijartina re. Em hêvîdar Di hundirê vê yanî demê de ku rêveberiya xweser mufewediya ku hatiye tayînkirin yanî karibe rolekê bilîze di vê meselê de ku heme alî tevlû va hilbijartina bibin bi rengekî azad. Baş e kek Salih. Niha ez dixwazim behsa cografiyê bikim hinekî. Meselen Qamişlo beşek ji dest hikûmeta Sûriyê de ye. Her wiha Hesekê meselen Murabba el Emnî li wan deran hene, saziyên hikûmetê li wê derê ne. Baş e wê hilbijartin çawa çêbibin? Yanî kesên ku li wan deran dimînin wê bikaribin beşdarî hilbijartinan bibin yan na? Ha, karin yanî karin tevlî hilbijartina bibin. Kesê ku di wan ciyadî, di wan murabbaatê emnî de ji xwe di murabbaatê emnî yanî yek li Hesekê yek li Qamişloyê. Yanî mesela tevlêbûna Wa ji bo hilbijartina mesela kesan e, ti ewa wê na tune yî, ti zehmetiya wê na tune yî. Lê yanî divê gelê me bi îrada xwe, bi qenaetê xwe tevlê bibe. Em vê hêviyê dikin. Wê bi şefafiyet derbas be meselen. Eşkere bêjim. Mesela yek hate hilbijartin ne li gel rêveberiya xweser be, ne endamekî rêveberiyê be, yan jî ne endamekî partiyên di nava rêveberiyê de be. Hate hilbijartin bi ser ket, qezenc kir. Wê bibe serokê şaredariyê Kek Salih? Kak Dilbixwîn heger şefafiyet tune be em bi xwe jî pêşdar nabin. Yanî ji bo em zelal bijin. Yanî heger şefafiyetek tune nebe me got yanî ev hilbijartin divê azad bin, divê demokrasî bin. Û ê serokatiya şaredariyê bike divê bi dengê xwe, bi dengê gel serokatiya şaredariyê bike ne di bin ewa ge ev hevalê vê partiyê ya vê partiyê yê. Bi rastî jî ev nayê qebûlkirin li cem me û li cem gelê me bi tevayî. Aha. Ji ber ku bawerî yanî hinek min gelekî ev mesele şopandiye dibêjin tê bîra te yanî hilbijartinên şaredariyan çêbû li Efrînê jî yek hate hilbijartin. Endamê Partiya El Wehdê bû meselen yekem derket piştre nehiştin ku bibe serokê serok şaredariyan cî. Tu wê zanî. Yanî wek em dişopînin ev hilbijartin wê yanî gavek nû ye û merhelak nû ye û yanî herêm muqbile ser tetewiratin nû. Ez dibêjim ev hilbijartin wê di bin çavê hevbendiya navnetewî jî de be. Ew bi xwe jî vê meseleyê dişopînin û girîngiyê didinê ye û ewkê didinê ye. Ji ber vê yekê divê bi temamî şefafiyet hebe û ê ku bi dengê xwe derkeve divê ew serokê şaredariyê be û ji binî wê na nayê qebûlkirin. Gelekî spas Salih Geddo, sekreterê Partiya Çep ji Almanya, ji Almanya dibêjim ji Rojavayê Kurdistanê bajarê Qamişlo. Spas, spas. Sağ olun.